Jixwe li gorî rastiya projeya Rêveberiya Xweser ya ku hêza xwe û îradeya xwe ji civakê digirê û ya ku bi civakê him kar û xebatê xwe li gorî nêrîn, gorî pêşniyar, li gorî îhtiyacê civakê pêkanîna heme proje, heme xebatên ku tên kirin, rêvebirî heme her tim di nava hewldanê ku civakê re nêzî civakê û di nav civaka xwe de heme derfet û îmkaniyatên ku hene, heme îhtiyacên civakê ku bi hevdû re vî karê hevbeş him rêvebirî û civak hevpar bin di pêkanîna îhtiyaca û rêvebirina xwe de. Li gorî projeya Rêvebiriya Xweser ku civak xwe bi xwe rêve bibe, civak xwe bi xwe karibe biryarê xwe bide, xwe bi xwe xwe rêxistin bike û pêdiviyên xwe yên ê jiyanî, ê xizmetguzarî pêk bîne. Li ser vê bingehê Rêvebiriya Xweser him bi civakê re di nava xebatê de hemû saziyên Rêvebiriya Xweser û di nava nêzîkatiya bi civakê re di astê komîna de, di astê heme pêkhate, heme beşên civakê de di nava him civîn, him nirxandin, hin şopandin em dixwazin ku ev sîstema han pêş bikeve di vî alî de. Ji bo wê her sal ev civîn bi gel re tên parvekirin, xebatên Rêveberiya Xweser her xebatekî dê meşandin bi civakê re parve dike, nêrînên civakê digire, her wiha hemû pêşniyarên civakê esas digire û rexneyên civakê ji bo karê saziyên Rêveberiya Xweser ewane esas tê girtin û dixwazin ev xebatên ha pêş bikevin. Bi taybet êdî çavdêriya civakî Reqabet Şe'bî êdî evane pêş bikeve. Li ser wî esasî him him di nava civînan de xebatên ku hatin kirin ku ji bo pêşerojê ewlewiyatên civakê, îhtiyacên civakê û rêvebirî li ser çi xalên esasî yê ku civak dixwaze li gorî wê projeyê xwe dênê xebatekî bi vî rengî pêş ket. Her wiha di nava heme malperên rêvebiriyê de, di heme xebatên rêvebiriyê de bi parvekirina heme xebatên heyî, heme zehmetiyên ku heyî, rewşa rêvebiriyê bi civakê re were parvekirin. Herî dawî jî me xwest ku em hîn vê aliyeta han hîn pêş bixin. Ev bawaba a şekawiya ku me vekir. Îdî ku bibe wekî pirekê di navberî civak û saziyên Rêveberiya Xweser de hemû pirsgirêkên ku heyî, hemû şekweyên ku heyî dikaribin hemwelatiyên me bi rehetî, bi rengekî aram, bi rengekî azad nêrînên xwe, pêşniyarên xwe, şekweyên xwe bigihênê rêvebiriyê ku em karibin ji nêz ve bişopînin, ji nêv ve ser bisekinin û wekî pirekê di navberî rêvebirî û civakê de werê kirin, aliyeta parvekirinê, aliyeta şopandinê evana xurt dibe. Ji xwe hedefekî me yê esasî wekî rêvebiriya xweser Ev aliyeta parvekirinê û karkirinê û yekbûyîna civak û rêvebiriyê evana pêş bikeve ya di diwan çavdêriya civakî, reqaba şe'bî, îdî evana pêş bikeve û de ku em karibin bi hevdû re rêvebirî û civak bi hêz bibe û karibin heme pêdiviyên xwe û karibin bi rastî rêvebiriya xwe li gorî derfet û îmkaniyatê heyî û bi rengê rast were meşandin. Ji xwe me dît yanî rehetîk çêbû. Her kes êdî ji bo vê gava han kêfxweşiya xwe anîn ser ziman. Rixmî ku hemû saziyên me ji bo şekawiyan vekirî bûn. Di gelek ciyên me de, di mecalisên me de me sindoq berê danîbûn. Ev şekawî dihatin şopandin lê ev me alîkî hîn pêşketîtir, hîn bêhtir karibin em bi xwe di nava şopandinê de bin. Niha çawa iqbalekî baş heye, tefaulek heye baş. Niha gelek di milê xizmetguzarî de gelek şekweyên ku tên di milê xizmetguzarî de îhtiyacên civakên, îhtiyacên gelek komîna, gelek malbata bi hinek di aliyê xizmetguzarî de heye ê ku belkî saziyên me li gorî derfet û îmkaniyatê xwe nikarîbûn va xizmetên xwe biqedimînin yan jî gelek pirsgirêkên ê di astê civakê de hene li ser wêne pêşniyar tên kirin. Gelek ji van şekawiyan wekî pêşniyariyên xwe ji bo rêvebiriyê didine diyarkirin, di hinek beşa de ji bo çareserkirinê ev bi xwe jî divê. Hêzek ji bo sazî, ji bo rêvebiriyê ku pêşniyar ji civakê derkevin, ji bo çareserkirina hinek pirsgirêkan çi di astê komînekê de be, çi di astê bajarekî de be. Her wiha him di rewşê rewşê hinek kesayet de, him di nava rêvebiriyê de yan jî ji dervî rêvebiriyê pirsgirêkên wan yên taybet hebin, Evane jî di rêya vên şekawiyan de hinek beş li vî alî de jî hene. Lê ema bi giştî ev wek ev ev pirahan wê bibe arîkar him ji bo me wekî rêvebiriya mihîn di nava nêzîkî civakê em karibin pirsgirêkên ku ê ê kesayet bin an ê giştî bin em karibin ji nêz ve bişopînin çareseriyê ji wan re dînin. Wekî din jî Çavdêriya civakî pêş dikeve. Ya aliyê din nêrîn nêrîn û pêşniyarên ku ji civakê ji hinek kesayeta tên bi rastî wê bibin hêz, wê bibin derfetek ku sazî karibin çareseriya bi hevdû re deynin. Jixwe ev çend rojê destpêkê wekî him tecrîbê bûn. Niha êdî sîstema wê di nava saziyê rêvebiriyê de sîstema wê tê çêkirin. Got her beşekî di kîjan aliyê xizmetguzarî de beşê wê tên çêkirin. Ev beş tên parvekirin, hemû şekweyên tên diçên cihê eleqedar û şopandinek ji aliyê me ve ji bo çareserkirina wan tên dayîn. Niha ev şekawî hemû tên belgekirin. Heme ji bo cihê pêwendîdar tên şandin û şopandina ji bo çareserkirina wê tên danîn. Hinek şekweyên ku hene çareserkirina wê ne bi rengekî normal tê kirin, rehet eme hinek şekwe hene, hinek îhtîyac hene, îmkaniyat û derfet jêr didin, wext ji bo pêkanîna we. Gelek şekweyên ku tên, gelek pêşniyarên ku tên Ji xwe ev di projeyê me yê sala nû de ne yê 23 de. Li gorî derfetên ku hey evane em ê bikin projeyên xwe yên sala 23 de ku em karibin van pirsgirêk û îhtiyacên ku hey em pêk bînin. Ji xwe ev pêşniyarî li ser malpera me ji gelek heremê dî tê. Yanî hemwelatiyên heremên dî ê me yê Bakurrojhilatê Sûrî dixwazin ku di van herema de jî evane pêş bikevê. Niha ev wekî pêşniyarî ji bo giştî heremên me li Bakur û Rojhilatê Sûrî em dixwazin evane pêş bikevê di her rêvebirîkî me de di her heremekê de û ev reng werê pêkanîn werê ev bawaba werin vekirin. Em di nava wê xebatê de ne û tensîqê de ne bi rêvebiriyên xwe re ku em karibin heta hinek şekwî tên ne girêdayîn bi herema Cezîrê re Em makomî ser hev dikin, em bişînin heremên ku ev pirsgirêk heye û demê pêş de ev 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 sîstema han wê li giştî Bakur Rojhilatê Sûrî hewldanê me heye werê belav kirin.